Melek Xelîl Îbo jineke Kurd bû, xelka Efrînê bû, bi tena serê xwe dima yanî rewşa wê gelekî xerab bû ji ber ku hevserê wê jiyana xwe ji dest dabû, li wê derê bi tenê mabû. Piştî dagirkirina Efrînê di sala 2018 de ew xanim koçberî herêma Şehba bûbû. Lê piştî nêzîkî çar salan ji koçberiyê di havîna Sala 2022 yan yanî havîna derbasbûyî de biryar dabû vegere gundê xwe û çûbû li gundê xwe li Elî Caro bi cî bûbû. Lê ji ber ku fermandarekî çekdarên opozisyona Sûriyê dest danîbû ser mal û darzeytûnên wê, ew ji neçarî çûbû cem xizmên xwe bimîne. Yanî êdî li cem mirovên xwe mabû. Berdevka Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê Lemaan Xelîl ji Rûdawê re got, çekdaran ew jina Kurd tehdîd kiribûn, Ji ber wê yekê jî tirse ketibû dilê wê, tenduristiya wê xera bûbû, rakiribû nexweşxaneyê, celta pê re çêbûbû û jiyana xwe ji dest dabû. Gundê Elîcaro yan jî gundê Jarê 5 kîlometreyan li başûrê rojhilatê nahiyeya Bilbilê ya herêma Efrînê ye. Li vî gundî pîrejineke Kurd bi kul û kesera mal û darzeytûnên xwe yên talankirî jiyana xwe ji dest daye. Çavkaniyeke nêzîkî malbata wê zanyarî dan Rûdawê. Melek Xelîl Îbo ji gundê Elî Caro ye. 63 salî bûye û jinbî bûye. Dayika heft zarokan bûye. Hevjînê wê Menan Îbrahîm ji heşt salan ve jiyana xwe ji dest daye. Ji 2018an ve li Şehbayê koçber bûye. Havîna 2022yan vegeriyabû gundê xwe. Mal û zeviya wê ya zeytûnan ji aliyê Esmer berpirsê aborî yê Lîwaya Siqûr El Şam ve desteserkirîbûn û lê venegerandibûn. Roja şeşê Mijdarê bi celteya me jî jiyana xwe ji dest daye. Lem'an Xelîl berdevka Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê ji Rûdawê re got jinbiya Kurd berî celteyê rastî gefên çekdaran hatibû. Melek Xelîl Îbo xelkî gundî Elî Caro zêdetirî solkê vegerê gundê xwe lê nikanî vegerê malê xwe. Mîlîşya Siqûr Şemel keskî bi novî Esmer destî xwe dînoyî ser malê gênde milk ma welê gênde. Vê dawa ro kir gi malê xwe vegernê milk ma welê xwe vegernê lê mixabin ser venegerandinê milk ma welê gênde. Kes hew keso Esmer dimeriyo bi şev rûyê yekşemê dişinîr gênde ro. Gev gurriya didinê, tirsê didinê, gi manî heqî xwe nexwezê, heva tirs dikevê zikî gênde, radikin Efrînê, li wi derê ciyana xwe dest didê. Berî jiyana xwe ji dest bide, jinbiya Kurd qewêtiya xwe kiribû ku cenazeyê wê bibin mala wê. Bi hewlên rûspiyên gund fermandarê ku mala wê desteser kiriye, rê da ku termê wê xatir ji malê bixwaze. Lîwaya Siqûr El Şemal beşek ji artêşa niştimanî ya opozisyona Sûriyê ye. Sala 2012 an li Cebel El Zawiye li gundewarê Idlibê hatiye damezrandin. Fermandarê wê Hesen Hac Elî ye. Ew xelkê gundê Kensefra yê parêzgeha Idlibê ye. 2500 çekdarên wê lîwayê hebûne û beşdarî dagîrkirina Efrînê bûbûn. Çekdarên wê hejmarek gundên Mabata, Bilbilê û Raco kontrol dikin. Çavkaniyeke taybet bi Rûdawê da zanîn ku li gundê Elîjaro çekdar û erebên hawirde weke xwediyên gund reftar dikin. Mal û mizgeftan ji xwe re li nav gund ava dikin. Nişteciyên resen ên gund jî pir hindik di nav wan de xuya dikin. Hisên Omer, Rûdaw.